Hevalê têja hevalê berêz kurte vîdeoyek bû heval ser çend babetên giring ku diya ez bo hevalê berêz evrûke bêjim. Helbet babetê herê giring lef min evrûke ew e ku li asayîşa giştî li Hevlêrê di mekteba Îsmet Ergûşî ve kitabeka fermî yan fermaneke ji wê re derkeftî ku 44 çalakvanê devera Behdîna desteser kirin. Ew kitab ya bo me hatî, spasiya wî karmendê asayîşa giştî dikeyin ku ew kitab bo me teswîr kirî û virê kirî. Helbet ew kesên ku li Dihokê ne me yê agehdar kirîn, dê hêne serî we betî dê bi tefasîl bi dûke biha behs kirim û dê biha bêjim kanê çawa ew kitab hatiye û kî ne û dê biha hemîşkê jî xînim û dê biha wana va jî xînim. Ew babetek. Babetê duwê li ser zîndaniyên devera Behdîna û hemiya dît berî duhî bû. Malbatê we hemî çûbûne zîndanê û ew çend pênc kes îna bûn ku da şehdeyê li ser hevalê xwe bidin. Şehdeya zor ew bi her pênca qebîl nekir û gotî me çi tiştê xelet nekiriye û hevalê me jî çi tiştê xelet nekiriye ku em şahidiyê li ser bidin. Destxweşiyê li we dikin, însanê xweragir, însanê zîrek, însanê kurdperwer, însanê rastgû ne. Her wisa spasiya malbatê we dikin ku bi şêwazekê gelekê ciwan bîr û rayê xwe û dengê xwe gihande mîdyayê. Hevalê têja, hevalê berêz, babetê dî bi kurtî ez ê behs bikim ew e ku kesek li asayîşa Dihûkê li bin eşkencê hate kuştin, navê wî Behzad Doskî ye ke ab xwe Pêşmergê partî ye. Pêşmerge yanî em nizanîn ka li ser çi hatiye girtin, gelek çêrokê tên, gelek tiştê tên. Ew bo me ne babete ka lê li ser çi hatiye girtin. Lê em dizanîn ne babetekê siyasî ye. Lê tu kesekî eşkence bideyî û di bin eşkence de bête kuştin, Ev e tawaneka geleka mezin e. Ew mirov sê çar rojan me di hepsê be, hindê eşkencedayî giyanê xwe ji dest da. Ew bi xwe jî pêşmergê partî ye. Berê xwe denê hevalê têja, birayê min, xwişkê min pêşmerge. Nebêjin em partî ne. Partî yan mala Barzan Hewa bi xwe wek wek xencer bi kar tînî dijî xelkê. Hîn bi wan ne digiring in. Tu def wan tiştekî xelet bikey zora te vê ye te te bigirin û te bikujin. Ewan endamê xwe yê dikuştîn, berpirsê xwe yê dikuştîn yanî hizbeke ya mafya mafya ye mafya yanî mirovê mafya eku dibêje çi heval û hogir nînin evan. Heval û hogir nînin. Vêre ez daxwazê ji malbata Behzad Dûskî dikim. Ez daxwazê ji malbata Behzad Doskî dikim, eger hewa bibêt keysê hewa bibîte keysekê mezin û cîhanî û xel ser bavin, ez hîvîdar im, ez hîvîdar im du tişta bikin. Êk, hewarê xwe nebere def Mesûdî û serokê herêmê, ji ber ku wan kurê hewayê kuştî, wan Behzadê kuştî bin eşkencê. Qet hewarê xwe nebenê û ew bi hewa çi nakin û dê dira welawe kin û dê bin meha jenî de. Xala dîtir vîdeoyekê tomar kin, hîn wek malbata Behzadî vîdeoyekê tomar kin, wênêt wî jî kene di wê vîdeoyê de, ew wênêt eşkencê û çêroka wî hemiyê bêjin û soz ez nîşa kesê nedem wê vîdeoyê, ez bideme hemî rêxrawê cîhanî, ez bigihînime Perlemanê Ewropî, ez bideme Wezareta Derve ya Amerîka, yê Ewropa, Yekêtiya Ewropa, ez bigihînime hemî ciha wê vîdeoyê. Vîdeoyekê tomar kin û bêjin ku kurê hewa Behzad yê li bin eşkencê mirî û belge jî êk û du û sê û çar. Eger hewa divêt mafê Behzadî wergirin eve ye rêka dirust. Ne hewa re bigehîne Serok Barzanî, Serok Barzanî ye wer kurê hewa kirî û ew ê li gel Serok Barzanî ye wer kurê hewa kirî. Qet hîn di wê hizirê de nebin ku dê ew tiştekî beramber wan kesan kin ew ên Behzad bi eşkencê kuştî. Belkû mumkin e pileyê wan bilindtir lê bikin. Ev e jî daxwaza min e bo malbata Behzadî. Hevalê têja xala hera girik wek me gotî Ew kitaba bo me Asayîşa Giştî hatî ser desteserkirina 44 kesan li devera Behdîna. Belê ez çime wê de ez hez kem xaleka dî bêjim. Min careka dî ca behs kirî ku du fermanên desteserkirinê ev e yê min in yê derketîn. Du ferman yê derketîn ê desteserkirina min êk li Encûmenê Dadwerî Serokatiya Dadgeha Têhelçûna Navça Dihûk ya Dihûkê ye êk, êk jî ya Hewlêrê ye. Wek min gotî cara dî jî ew bilind birîfkagekî hey ewî ev skalayê ser min tomar kirîn. Her duke gihiştine destê min. Spasiya karmendên dadgehê dikem ku bo min nusxe virê kirîn. Ez vêre dibêjme bilindî û serokê û mesrûrî. Ev ev du skala ku bi destê min gihiştîn. Ev jî ya siyê ku fermana desteserkirina min a tê de hey. Min jî li vêre li Elmanya skala ser bilindî tomar kirî û ser Mesrûr Barzanî tomar kirî. Em da bizanîn ka dê kî şerekê. Min li welatê qanûnê ya kirî hewa li welatekî ya kirî ku hîn bi xwe desthilat li wêrê û mafya ye. Ev skalaya min ê dayne polîsê Elmanî, min ê dayne mehkemê, min ê dayne her cihekî ku hewa li dijî min tomar kirîn. Bê ku min agahdar gelê fermî. Ev ê bi min mehkemeyê tatîn. Min jî her wexta skalaya ser hewa tomar kirîn. Ez hewa agahdar jî dikem ser bilindî, bilind birîfkanî min a tomar kirî û li ser Mesrûr Barzanî min a tomar kirî û min skalaya din jî gelek li ser partiya tomar kirî. Ne êk û du sê ne min gelek li ser hewa tomar kirî. Înşallah ev sala dê êk ji wan skala dê çite mehkemê û dê mehkeme hête kirin ke heşt Endamê partî û kadrê partî ne dê derhêne dadgehê yanî ya lêkolîn ya xilas bî ev du sala kêşa ew lêkolîn ji 2018 ew nava sala siyê ye hîn zanin Ewropa ne wekî Kurdistanê ye ev rûz skalaya tomarka tu vê saetê de bigirin hege wasta hebin û hege wasta jî nebe kes teşê bigirît. Li vê re wisa jî nebe dê skalaya tomar keyî lêkolîn çêdibî ji layê polîsî û dê gazî ker û yanî dikêşît. Ev skala min 2018 tomar kirî şinî çû mehkemê. Hêşta hêşta mew'idê dirist nedane ka kengî mehkeme bes înşallah di ev sala de tekê 98 kadrê partî dê hene mehkemê. Lama ez dibêjime bilindî jî, dibêjime Mesrûr jî, min jî skalaya serava tomar kirîn û berî nûke ji min re tomar kirîn 2021 ji min re tomar kirîn û 2020 ji min re tomar kirîn. Bilind Birîfkanî, Bilind Birîfkanî min kopiyekê cewaza te jî hey. Navê te dirist, mawalîda te, reqema pasporta te hemî min ê te kopiyek min heye min ê daye polîsî û her wesa dabzanîn ka dê yasa bi ser kevît ya welatê Ewropî an fewza û hukimraniya diktatora li Kurdistanê. Hevalê têja hevalê berêz bû mesela navê van çalakvana ew ê tatîne diyarkirin ku dihêne girtin 44 kes in. Wek min gotî mekteba İsmet Ergoşî bi xwe ev rêya derkeftî. Wiha gihişte destê me. Ev e diyar ket ku wa çi nihênî nînin. Tiştê em hez kinê digihite destê me, tiştê me divêt em zanîn, em ê dizanîn. Û İsmet Ergûşî eger tu berpirsê yan rêveberê asayîşa giştî ya hemî partî bî, ev e halê te dîtin kitabê te yê nihênî bo me bên, kewate he hîn yê mijîlî gendelî û dizî û bêexlaqîya ne, hîn mijîlî tiştekê didînin û derewa buxtara bi ser xelkê vekin. Ça hewa ew zîndaniyê siyasî ew ê dihî hewa birîne mehkemê, hewa tometbar kiribûn ku dê Arînê kurê Mesrûrî teror kin. Bera xwe de vê direwê. Arînê kurê Mesrûrî dê teror kin. Ew pênc zîndaniyê dihî birîne. Yanî bera xwe de va direwa. Tometeka dî abo gel Fransa û Emrîka peywendî vekir. Yanî eva bi direwê tewa, eva diçe tewa. Hîn her berî xwe lêk den. Weysî, Weysî berpirsê, berpirsê parastina partiya ku ev bên dezgehê parastinê gelekê muhîm e. Weysî resmê xêzana te jî bo min hat, dê wî jî li nêzîk belav bikim. Weysî hinek çeteyê dijî bo min hatin dê wa jî belav bikim. Çawa me digot wêne temiya tatîn û em ê belave dikeyn. Fe'len em yê belave dikeyn. Çawa min di vîdeoyeka xwe de got pêşembê daweta kurê Nîhad ye û dawet sê roj in û dê wêne dawetê bo me neşta dawet xelas nebî wênê bî ku zava bo min hatin. Çawa ev kitaba ji asayîşa giştî derket. Her wesa bijîne wan dadwera, wan dadwer ev jî nihêniyeka wan dadwera bi hewa eşkera dikem, ewan dadwerên ku çalakvanên Behdînan îmza li ser hukmê wa kirî hemî yê diketîne tirseka mezin de û di navbeyna xwe de yê diaxiftîn. Ku musteqbelê me gelekî reş e û em mecbûr bûyîn me ev tişte kir û em peşîman î me ev tişte kir. Her çend hinek ji we teqaud bîn bes ez dibêjim ewan hakimên hemî Ewad Benderê Mesrûr Barzanî ne. Çawa ewan Ewad Bender hakimê Sedam Hisênî îdam kir di mehkemê de biryara îdamayî da çimku biryarêt bêwijdane ser xelkê danabûn biryarêt bêwijdanane ser xelkê danabûn îdam kiribûn. Dê hewe jî rojekê di dadgeha gel de ewan dadwera hemî ji ku dê dê deyne deyne dadgehê û dihêne hikûmkirin ji ber ku hewe biryarek nê dirust hewe dan dijî wan zîndaniya hewe ew sîndawe xwarî bi Quranê Ku hîn rastgû bin gek karê xwe hewa direw kir, hewa pêl wê yasayê na, hewa ew yasa kire di xizmeta celladekî de ew jî Mesrûr Barzanî ye. Vebû Ewad Benderê Mesrûr Barzanî. Teban ew kitaba derketî hevalê têjo hevalê berêz bo girtina 44 çalakvana ye. Ez her çend ez hindek nava eşkera kem nûke ew ê dî ez eşkera nekim ji ber ku min peywendiyê pêkinî min ê gotiye ku xwe veşêrin Ku xwe xilas kin, ku xwe derkevin. Ez vêre jî dubare dibêjime wan çalakvanên Behdîna ji dû paş ve baştirîn rêk bi hewa ew e ku yê xwe biparêzin herine Rojava yan herine Şengalê. Yan Şengalê yan Rojava neçine Silêmaniyê. Ji ber ku em nizanin dê wez'ê Silêmaniyê çi lê heye. Tîne dibînin ew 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 Teledînê kurê Celal Talebanî yê yê har û dîn bî. Hê leqal dawr û berat det em nizayê ku de çi lê hêt. Bes ez daxwazê ji çalakvanê devera Behdîna dikem wextê dikevine Tengaviya nêzîktirîn rêk bi an Şengal an Rojava her nevêrê û yê harîkarî bibêt bila peywendiyê me biket ez dê harîkariya wan kem çi li Şengalê bît çi li Rojava bîtin. Baştirîn rêk ew e ku xwe li wêrê biparêzin eger Ewa dît metirsiya ser jiyana hewa û ev ê vêre da ev ez nuke navê te nexînim min ê agedar kirîn û hindekê şoyê beref rojava jî çûn û du şo jî çûne Şengalê. Teb'an ev nameya yan ev kitabe ya derketî Berêveberatî Giştî Asayîşê Hewlêr, Berêveberatî Karûbarê Ramyarî dê bi hewa wek wêne jî belav vekê. Bes ez ê nika biaxînim. Bo cêbecêkirdinî mere xwe denê. Bo cêbecêkirdinî biryarî berêz Dadwerî Lêkolînewe û Asayîşê Hewlêr, Birge du, Perawî Lêkolîneweyî Tometbaranî Helatû her yek le. Êk, Hekîm Hêtûtî, du, Berevan Umer, sê, Sêvê Nihêlî, çar, Eyhan Seîd, pênc, Celal Subhî, şeş, Qadir Nadir, heft, Mekî Amêdî, heşt, Rejda Girawî, neh, Kazim Şukrî, Nasrabe Takur Zerdeşt, Dîfa Herkî, Hindirîn Ne'man Amêdî, Ferhad Elî Gulî. Û Zeyd Umer Axa Suriçî. Ev e navên beşekê ji wan 44 navan e ku fermana desteserkirina wan hatiye danê. Ke be bêy madey, bere xwe dibêjin, ke be bêy madey yekem le yasey jimarey 21 î salê 2003 tometbar in. Bo cêbecêkirdinî biryarî berêzan dadwerê lêkolîneweyê û asayîşê giştî Rawî lêkolînewe tometbaranî helatû her yek lew navê min gotîn ke bi bê madeyê yekemî le yasayî jimare 21 î salê 2003 tometbaran ciya kirayewe le pirawî lêkolîneweyê tometbaranî ragîraw êk Şêrwan Emîn Ne'û Silêman Şivan Seîd Umer Eyaz Kerem Reşîd Hariwan Îsa Mihemed Guhdar Mihemed Emîn Ebdilmecîd û Umêd Hacî Fetah Elî û Bedel Ebdilbaqî Ebabekir ke ke be bêy madey yekem le yasay jimarey 21 sala 2003 tometbaran li ser li ber ewey navî siyanî şwênî niştecihêniyan bûniyan diyar niye û em perawiş taybete be tometbaranî ragîraw. Şêrwan Emîn Ne'ûs, Şivan Seîd, Eyaz Kerem, Harîwan Îsa, Guhdar Mihemed Emîn Ebdil Mihemed Guhdar Mihemed Emîn Ebdilmecîd û Umêd Hacî Fetah Elî û Bedel Ebdilbaqî Bedel Ebdilbaqî Ebabekir be bêy. Madde yekem li sala li yasayê jimare 21 sala sala 2003 tometbar in û em rêreweş bi rêxirawa bi rêxiraw li lay min e wajo kirawe. Encûmenî Dadwerî yê nivîsî Serokatî Dadgay Têhelçûnî Navçey Hewlêr, Dadgay Lêkolînewey ha ev xitma we ez ê diqînim. Xitme Fermangey Lêkolînewey Dadî. Tabat eve ew ew kîtabe ye ew hat mekteba mekteba Ismet Ergoşî ve bo me hatiye teswîrkirin û birêkirinê. Berê xwe bidê hîn çend hîn çend lawaz in. Ev jî ew skalana ew ê ser min hatine tomarkirinê fermana desteserkirina min derketî. Ev hemiya wan. Taban evan hemiya Eva hemiya em dibêjîne Mesrûr Barzanî were pê çavket avê de û hekû tu nêbî bi şevê vexwe. Hema dibêjîne. Qîmeteka qîmeta filsekî li me nîne. Tenanet ew hevalêt li Behdînan ew ê negirtî me yê agahdarkirîn bi xwe rê taybetê dîtîn ku xwe pê parêzin. Wek min gotî 44 kes in. Hindekê ji wan ji derve, hindekê ji wan ji Silêmanî. Ew ê dijî hindekê ji wan çûne Rojava, hindekê jî çûne Şengalê û hindek jî li Silêmaniyê. Muhîm xwe xilas kir. Lewma me ev kîtaba eşkera kir. Lewma me ev kîtaba eşkera kir û em dibêjîne wan girtina çalakvana, derkirina fermanê desteserkirina çalakvana, bi terorê, bi eşkencê, bi Tirsê ev xebate dê her ya berdewam bît û narawestît. Ne tirsê tewe, ne hereşê tewe, ne girtinê tewe. Dengê azad li devera Behdîna bêdeng nakin. Dengê azad dê her bilind bît, roj bi rojê jî dê bilindtir lêhêtin. Em ê dibêjîne hewe ev xebata Gencê Behdîna dikin xebateka pîroz e, yê daxwaza mafê xwe dikin, yê daxwaza guherîna sîstemê hikûmranî dikin, yê daxwaza demokrasiyê dikin, yê daxwaza azadiyê dikin, yê daxwaza serbilindiyê dikin, yê daxwaz dikin kerameta we bihête parastin. Evan daxwaza daxwaza qit'êt erdî û pileya şewane kiriye. Eva mafê wa yê rewa yê daxwaz kirî, mafê vî miletê yê daxwaz kirî ji ber ku eva sed sal e hîn yê zulmê û te'dayê li vî xelkî dikin. Lewma ev zulme navê berdewam bît û ev xebata dê her ya berdewam bît. Hîn fermana 44 kesa bi derêxin, hîn fermana 100 kesa bi derêxin ya ji xwe ya xwe hewa devera Behdînan ya kiriye zîndaneka mezin. Bes ser hindê xelkê tav bît. Xelk yê tijî bî. Xelk vê zulmê êdî qebîl naketin û hîn jî neşên berdewam li ser vê zulmê. Hevalê hêja, hevalê berêz, dubare dibêjîne hewa. Têkoşan, berxwedan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.